Em ê li ser Drûzan bi xwe nerîna wan werbigirin piştî ev pêşhatên ku derketine. Birêz Hafiz Qerqût nivîser û lêkolerê Drûzî li Stockholmê li gel me ye. Birêz Qerqûtî dema baş Swêda hate radestkirin bo Drûzan. Êdî wê çawa were kontrolkirin? تحية لكم لمشاهديكم. Bo we û temaşevanên we rewş gelekî zehmet e. Em nizanin û nikarin pêşbînî bikin wê çi bibe ji ber ku niha hin tawan têne dîtin ku ew vekişîna hêzên artêşa Sûriyê û hêzên ewlehiyê yên Sûriyê piştre di nav malan de tawanên gelekî mezin li dijî jin û zarokan û dizî û talankirin û wêrankirineke mezin di malan de hatine kirin rewşeke karesatbar e. Em nizanin wê rewş ber bi ku ve biçe. Eger dewleta niha bi sazî û dezgehên xwe vê yekê lê nenere ku ev xelkên Swêdayê welatiyên Sûriyê ne û ew artêş neçû ji bo ku talanê û kuştinê bike, êdî pêwîst e Swêda vegere nav vê dewletê bi awayekî ku Ne ji bo ku revandin û kuştin bêne kirin li dijî vê xelkê û vîdyo hatin belavkirin û dibe ku li ser ekrana we jî belav bibe ku ew vîdyo didin artêş çûye ji bo ku tolê bistîne ji xelkên Swêdayê û Ew kesên ku bi dirêjiya krîza Sûriyê gelekî xweragir bûn û li ber xwe didan, êdî hikûmeta nû hat ji bo ku tola Beşar Esed bistîne, êdî hikûmet çû ji bo ku xelkên Swêdayê li nav malên wan wan bikujin û ev jî weke berdewamî bû ji tawanên ku Esed dikir. Rast e, gelek dîmenên gelekî karesatbar ji Swêdayê hatine belavkirin lê niha Swêda hate radestkirin bo aqilmendên Swêdayê, çekdarên Drûzî bi xwe. Hin tirsa we heye ku ev rêketin careke din xerab bibe yan êdî Drûzî bi xwe dikarin Swêdayê bi giştî birêve bibin weke herêmeke serbixwe? Ez guman nakim ku ew ê bikaribin bi bêyî karînên aborî, ti aborî nîne, tiştekî dahatek nîne, dorpêç heye, hemû eger hene ku bibin li aliyê rojhilat bi dehên salan xelkên bedû li rojhilatê wê deverê gelek kiryaran dikin û qaçaxiyê dikin. Êdî dergeh tune ne ji bo ku xelk bikaribin tiştekî bikin. Qaçaxî heye ew kes jî rehmê li kesî nakin. Ev yek ya din jî li aliyê Rojava jî Der'a ye mixabin Der'a jî çavkaniya wan êrîşan bû ku ser Swêdayê hate kirin. Piştre jî paytext Şam ew jî vî awayî êdî pêwîst e ku pêwîst e ku hikûmet bi û desthilat bi erkê xwe re be ji bo rewşa Swêdayê baştir bibe. Êdî di van deh rojên çûyî de Swêda li jêr dorpêçê ye, xizmetguzarî tune, elektrîk, ard nîne, tiştek tune. Ti kar nayê kirin. Ev rêbend jî hene ku ji dema rejîma Esed jî hebûn û bac û xûkî û bac ji xelkê distandin bi zorê û nirx li Swêdayê buha dibûn û bilind dibûn. Dema ku rejîma Esed çû tenê guhertinek çêbû ku rê didane ku madeyên hişbir bêne bêne Revandin û qaçaxkirin û al al tenê hate guhertin, tiştekî din nehatiye guhertin. Wiha sîstem û zor li xelkê û li welatiyan tê kirin her berdewam e û em dikarin piştgiriyê bi şarezahiyên xelkên Swêdayê bikin lê her bandên ku berê rejîma Esed piştgiriya wan dikir û berê jî. Kar û tawan dikirin, êdî em di kêşeyeke navxweyî de ne jî ku ew kesên berê li dijî rûmet û azadiya xelkên Sûriyê radiwestiya hêj li Swêdayê ne, hêj bi nihênî û dizî ser pêwendiyên wî li gel van band û li van tawankaran hene. Êdî pêwîstiya me bi yasayekê heye ku hemû kesan biparêze. Birêz Qerqût, hûn agadar in ku Swêda bo çekdarên Durzî û her wisa şêxên aqil yên Durziyan hatiye radestkirin. Helbet tekez ew rêkeftina ku bû di encama erkên navdewletî ye ku hejmarek ji dewletan ji bo ku ew birîn kûrtir nebe Ew nerîneke navdewletî heye ku nabe şer û pevçûn li Sûriyê berdewam bibin piştî ku hatina vê desthilata nû bo Sûriyê lê ev serkeftina ku vê desthilatê bi dest anî hişt ku pozbilindiyekê bike bi awayekî ku tawanên mezin bike û tolê ji kesên sivîl bistîne. Grûpên Swêde, Swêda ewlehî lê nîne lê aniha bêhtir ew ê ewle be dema ku yasa lê vegera wê be. Em naxwazin ku li navxweya Swêdayê jî ku aliyek li dijî aliyekî bê bikaranîn ku hemû bi bê karînin ew bandên ku ser bi rejîma Esed bûn niha dibînin ku derfet jê re hatiye ku bikaribin wan tolên xwe bistînin. Êdî pêwîst e rêyek ji dewletê re hebe ku piştgiriya sazî û dezgehan bike ku dewlet parastinê bike ne tenê ku dewlet xwe vekişîne û radestî xelkê bike. Lê pêwîstiya wê bi binemayan heye, zanîngeh pêwîste vegerin vebin û nexweşxane jî heta niha ne di kar de ne, birîndar derfeta çareseriya tenduristî ji wan re nîne û pêwîste derman bêne pêşkêşkirin ji xelkê re û gelekî karesa rewşekî bobelat û karesatbar e li wê derê. Ev birîna ku heye gelekî pêwîstiya wê bi çareseriyê heye. Elektrîk pêwîst e. Ji heta niha elektrîk li wê derê tune. Pêwîstî bi gelekî karan heye. Dibe ku dewlet û sazî û dezgeh dikar pêwîst e ku dewlet hebe piştgiriya van sazî û dezgehan bike ji bo ku di aliyê xizmetguzariyê de tiştek bibe. Belê li Swêdayê Her li nav Drûziyan bi xwe de jî çend grûb hene, peywendiyên wan grûban bi hev re çawa ne? Pêwendî ne baş e, bi rastî pêwendî ne baş e û yekbûn tune û encûmena serbazî jî bi awayekî Tund serederî li gel xelkê kir û xwest ku hemû meydanan lê têxe jêr kontrola xwe û ji cem xwe nirxandinê ji her kesî û her tiştî re dike ji ber ku xwe dibîne wekû berpirs di ber her tiştî de êdî civaka navxwe ya Swêdayê hatiye ji hevxistin. Ev grûpên ku ser bi encûmena leşkerî wekû tê binavkirin bi roleke gelekî xirab rabû, herwiha êrîşên dirindane û dijminane li dijî xelkê kirin. Êdî em dikarin tevî vê kêşeya dawî ku bû ev grûp derdikevin û xwe didine xuyakirin weke ku ew bûn yên ku berevanî di ber rûmet û namûsa xelkê kirin lê ew bi xwe xelk tenê kesên sivîl in berevaniyê di ber malê xwe de dikin ew piraniya wan navan jî ke ev wan zanin ku tenê berevanî di ber mal û milkên xwe de dikirin. Ji xwe ev şera destpêkê di nav Dirûz û herwiha eşîrên Bedû de çêbû. Hûn Durzî û ew erebên Bedûyên ku rejîma Be'es anîne derdora Swêdayê weke bazneyeke erebî bo we çêkine, hûn ê gel wan çawa divê bi hev re rê bikevin? Ev bedû bi her hawî weke welatî li Swêdayê ne ji salên dûr û dirêj hene ew di nav xwe de çareyan dibînin, berdewam kêşe dirust dibin û derdikevin. Ev tiştekî asayî ye ku di nav xelkê de çêdibin. Lê aqilmendên her du aliyan çare didîtin ji wan kêşeyên ku dihate kirin, revandinek li vê derê yan jî destdanîna ser zeviyekê li aliyê din. Ew kêşe her dibûn dema ku ez zarok bûm. Ev kêşe çêdibûn, berdewam hebûn, ne tenê di navbera Drûz û Bedûan de, lê belê di navbera xelkên Der'a û Bedû de, di navbera Şamê û Bedûan de. Ew kes navên wan, nasnameyên wan tune ne di navbera dewletan de, Iraq, Sûriye, Urdun û wekû koçberan in, her der ji cihekî dirine cîkî lê yên ku li Swêdayê cîgir in ew pêwendiya wan li gel xelkên Swêdayê baş e û em dibînin ku em hemû welatiyên vê navçeya cografî ne ku ew nakokiyan ku bûye di navbera Bedû û Drûziya Drûzan de dema ku ez zarok bûm jî berê hebûn eşîr bi vî awayî ji aliyê rojhilat ve derbas dibin. Û rîspî vê kêşeyê rojekê di roja çend demjimêran wê kêşeyê çareser dikin, li vê derê li wê derê tiştek dibe lê çareseriyên civakî ji wan kêşeyan re têne kirin lê a niha dema ku em dibêjin dewleteke niha em binemayên û akarên dewletê tune ne tê de lê Sûriye bi awayekî bûye ku regezperestî jî tê de heye ku dewleteke îslamî ye êdî 17 pêkhateyên din yên Sûrî têne dûrxistin ji vê dewletê êdî ku dewleteke bi giştî jî erebî ye û gelek pêkhateyên din weke Kurd û Tirkmenan û kesên din jî dûr dixin jê û ew bi xwe pêkhateyên resen û sereke ne di vê dewletê de. Êdî ragihandina destûrî bi vî awayî dewlet wek aliyekî derbasî Baş e, Birêz Qerqût hûn piştgiriya Îsraîlê bo xwe çawa dibînin? Û li şûna ku çareser bike lê bû weke aliyekî olî di vê pirsê de. Piştgiriya Îsraîlê bo xelkê Durzî. Mixabin em dibînin ku Îsraîlê her wiha bikar be jêrxana Swêda jî baş Îsraîl berdewam Îsraîl berdewam li behaneyan digere ji bo ku bikaribe êrişê xwe encam bide û Îsraîl nikare rewşê baş bike. Îsraîl li ber li destkeftiyên xwe digere. Îsraîl dixwaze destkeftiyan bi dest bîne ne bi vî awayî ye. Ne ne em Îsraîl bi van lêdanan dibe ku pêwendiyên xwe yên xurt li gel Amerîkayê, li gel Yekîtiya Ewropayê ku Birêz Ehmed Şere û grûpên tundrew ku û radîkal ku hene êdî nedigihiştin di Şamê eger ne bi erêkirina dewletên derdorê û cîran be û û Îsraîla ku dikarîbû şerê Hizbullah jî bike û Hemas jî bike û hemû wan grûpên tundrew û radîkal li navçeyê bike qebûl nake ku ew grûpên tundrew bigihên desthilatê li paytexteke mezin weke Şamê êdî çi gotina ku bê gotin ew îdîa ku bê gotin ji ku Îsraîl hatiye ji bo parastina Drûzan na lê ji bo parastina Şera Û di vî warî de civîna ku çêbû Îsraîl ber bi başûr ve çû, Îsraîl dibêje ku hikûmeta Şamê zêdegavî di vê yekê de kir li aliyê başûr ve ev hevahengî navbera Îsraîl û Şamê de heye. Êrişên wê esmanî neba karesatên mezintir dê Swêdayê çêbana. Me hêvî dikir ku hestê niştimanî li cem desthilata Sûriyê heba ku parastin çêbûba. Em dibînin ku guşarên Îsraîlê ew bû ku hişt ku destê wê hinekî destê vê desthilatê hinekî bê rawestandin ku ev şoreşa ku ji bo azadî û rûmetê hatî kir çima em ê binpêkirinê li dijî Rûmet û azadiya xelkê bikin. Artêşa Sûriyê derbasî Swêda bû û û her wiha ewan ew kesên ku êrîş kirin digotin em ê şerê kafiran bikin û ew jî ew li gel ji aliyê bangewazî û bangkirin û ji bo tiştekî bîr û bawerî olî û eqîdî bû. Êdî ew gelo rastî Rejîm hatiye ji bo ku ji bo parastina pêk kemîneyan. Lê ev rejîm dikare bibêje ku Sunne dixwazin parastina kemîneyan bikin lê ev hikûmeta nû pêwîst e ku bibêjin ku pêwîst e bibêjin ev desthilat hatiye ji bo ku hemû welatiyan biparêzin û xelkên bêsûc jî nekin qurbanî ji vê rewşê re. Gelek spas bo birêz Hafiz Qerqût nivîskar û lêkolerê Dirûzî li Stockholmê gel me bû.